Bas li hindê hate kirin dabeşbûna parêzgeha Duhokê li ser sê bazinê hilbijartina ku hel yasa çûyî de parêzgeha Duhokê êk bazinê hilbijartina bû. Dîsan bas li programê ofîsa me hate kirin, berheviyê di ofîsa me tanoke me çi program encam daye ve programê bihêt dê çi bit tomara bayometrî, dabeşkirina kartên bayometrî, dîsan ev kesanên ku di nuke de bi şêwekê online em bijîn forma pêşkêş ken ku li ser wîstgeha dîsan bas li dumayî hatina prosesa wan kesên ku berbijêr kirîn li sinûrê parêzgeha Duhokê و piştî ku misadeqe li Bexda li ser navê wan hatiye kirin. Jimara dengdera nêzîkî 827 hezar dengdera mafê ku pişikdar bin di hilbijartina de. Rêja tomara bayometrî li parêzgeha Duhokê 74 sedê ye û her wisa li Iraqê 60 sedê ye. Pêşkêşî online me got em wek ofîsa parêzgeha Duhokê nêzîkî 10,000 fermanber ayne ku pişên bên bo mayê girêbest heyvekê digel me kar bikin bi ser sindoqa û di nuke de ta nuke em bijîm şêwê online 20,000 kesa pêşkêş kiriye.